هەردەمی و بەحسا نزیکبوونا دەما دەستپێکردنا قوناغا دووەم ji danûstandinên yek helwestkirin û têgihiştineke Kurdî. Di navbera Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriye û Partiyên Yekîtiya Niştimaniya Kurd de li Rojavayê Kurdistanê têkirin. Tevlî hemî bangên vegerandina zarok û ciwanên jêr 18 salî ku ji aliyê PKK û rêxistina wê ya bi navê ciwanên şoreşger ve hatina ravandin û leşkerkirin, tevlî ku ew yek binpêkirineke ji mafê zaroktî û mafê mirovan zagonên navdewletî re roj û dem derbas dibin, lê hîn jî tu zarok nehatine vegerandin û ew bang hatine paşguhxistin. Roja yekşemê 26 Tîrmeha 2020 navê du ciwanên din yên jêr 18 salî ku ji aliyê PKK ve hatina ravandin ji aliyê Rêbaz News ve hatine bilgekirin. Navê wan jî ev in: Kewser Elî Abdullah ji dayîkbûya Girêspî dehê mehayekê 2005 ku di meha heştan de ji sala 2019 ve hatiye ravandin. Mihemed Îsa Munîr ji dayîkbûyê Efrîn 12 meha çaran 2003 sala 2019 ji Efrînê hatiye ravandin. Herwiha ji navên zarok û ciwanên jêr 18 salî yên ku ji aliyê PKK û rêxistina wê ya bi navê ciwanên şoreşger ve hatiye ravandin ku Rêbaz News bi nav dîrok û cihê ji dayîkbûn û ravandinê bilgekirine beşê herî bêhtir ji wan keçin ev in: Ronîda Dara Darî ji dayîkbûya yekê meha 12 2009 Lîna Ebdilbaqî Xelef ji dayîkbûya gundê Tilkerem Tirbêsiyê 14 meha şeşan 2005 Cihan Şeyx Mihemed Slêman ji dayîkbûyê Keferşêl Efrîn 31 mehayekê 2004 Cudî Ednan Mihemed ji dayîkbûyê Qamişlo 2006 Jacqueline Mihemed Eyûb ji dayîkbûya gundê Mînas yê Rojavayê Kobanê 2006 Fatma Zehra Rıdwan Sadî ji dayîkbûya Cerablus 3 meha çaran 2005 Sabah Beşîr Hüsso ji dayîkbûya Efrîn gundê Kefersefra 2004 Rinda Ömer Bekir ji dayîkbûya gundê Hazira navçeya Bilbilê Efrîn 2006 Herwiha Emel Abdo ji dayîkbûya gundê Xidriya navçeya Bilbilê Efrîn 2005 Ghezal Mihemed Mustafa İso ji dayîkbûya gundê Keferseftik Kobanê 2005 Dijwar Xelîl Cum'a ji dayîkbûyê Girbelek Kobanê 20 meha heştan 2005 Fethî Mihemed Ömer ji dayîkbûyê Kobanê 20 meha dehan 2006 Semîr Abdurrahman Zinkî Abdo gundê Memela Oçaxê Raco Efrîn 2005 İmad Mihemed Hemo ji dayîkbûyê gundê Girbelek Kobanê 12 meha heştan 2004 Sidra Abdüselam Hacî ji dayîkbûya Qamişlo 23 meha yazdan 2003 Ehlam Müslim Hüseyin gundê Siftek Kobanê 2006 Herwiha bi dehan zarok û ciwanên jêr 18 salî hatine ravandin, lê hîn jî navên wan nehatiye bilgekirin. Di sala 2014 de rêxistinanê de Cinêv li gel YPG li ser qedexekirina leşkerkirina zarokan li dever Ermêlan li Kurdistana Sûriyê imza kir. Di sesiyê tebaxa 2018 de jî rêxistina Human Rights Watch di raportekê de nepabendiya YPG birêkeftina li gel netewên yekgirtî birawestandina leşkerkirina zarokan ragihand. Di tîrmeha sala 2019 de jî netewên yekgirtî di daxuyaniyekê de ragihand ku wêrekeftinek li gel Hesedê ji bo bidawîkirina leşkerkirina zarokên jêr 18 salî di Rojavayê Kurdistanê û deverên jêr kontrola Hesedê imza kiriye ku serkirdeyê Hesedê yê giştî Mazlûm Abdê bixwe li gel nûnera taybet ya emîndarê giştiyê netewên yekgirtî yê taybet bi zarokan Virginia Kamba li New Yorkê li ser imza kirin. Di Eylûna 2018 de Qesedê biryara qedexekirina leşkerkirina zarok û ciwanên jêr 18 salî dirxist û got jî ew ê sizayan li ser her fermandarê biryarê bin pê bike bisepîne. Lê berûva jî wê yekê eva demeke bi dehan zarok û ciwanên jêr 18 salî li Rojavayê Kurdistanê hatine ravandin. Ne Mazlûm Abdê ne jî tu aliyê navdewletî tu bersiva tund borîgiriyê li vê tawana birêkxisinkirî ku zagona navdewletî de li gor maddeya çaran ji protokola girêdayî mafê zarokan qedexeye û leşkerkirina zarokên jêr 15 salî jî tawaneke şer e. Li dijî zarok û ciwanên Kurd gelê Kurd bi giştî nehatiye encamdan û zaroktiya zarokan bi taybet ya kaçan bi bêdengiyeke metirsîdar berdewam dibe.